Di heyama hefteya raborî de jinekê genc xelkê Dîwandere dest daye xwekujiyê û canê xwe ji dest daye. Nîveşewa heftê xakelêwe jinek bi navê Şermîn Qudretî li gundê Gulane ser bi bajarê Dîwandere agir berde bedena xwe û piştî gihandin bo nexweşxana bajarê Dîwandere bi sedema giraniya birînan canê xwe ji dest da. Şermîn Qudretî ku salek berî niha jiyana hevbeş pêk anîbû, dayika zarokekê temenduheyvê jî bûye. Tê gotin gundê Gulane ku pitir ji 150 binemale tê de dijîn û nêzîkî 1000 kes heşîmeta wê heye, di mideya 10 salên raborî de li vê gundî heşt jin û keçan hewla xwekujiyê dane ku çar kes ji wan bi vê sebebê canê xwe ji dest dane. Fexredîn Ferecî zîndaniyê siyasiyê Kurd li zîndana Tebes greva birsîbûnê girt. Gor nûçeyê Hêrana, Fexredîn Ferecî zîndaniyê siyasiyê Kurd bo nîşandana piştîwanî ji Mihemed Emîn Abdullahî dest da greva birsîbûnê û ji aliyê hêzên zîndanê ve rastî lêdan û bêhurmetîkirinê tê û piştre rewaneyê odeya takekesiyê dikin. Mihemed Emîn Abdullahî zîndaniyê siyasiyê Kurd ku li zîndana navendiya Tebes zîndanî ye, bo narazîbûn hember nedana merexesiyê, azadiya mercdar û berdewamiya heyama dûrxistina wî ji 11 xakerî ve dest daye greva birsîbûnê û hêzên zîndanê Mihemed Emîn bo odeya takekesiyê we guhastine. Fexredîn Ferecî yekekê din ji zîndaniyên siyasiyê Kurd li zîndana navendiya Tebes li roja çarşemiyê 13 xakelê ve bo piştîwanî ji xwestin Mihemed Emîn Abdullahî dest daye greva birsîbûnê û ji aliyê berpirsên zîndanî ve rastî lêdan û bêhurmetî pêkirinê hatiye û her wiha veguhastine bo odeya takekesiyê. Hêjayê gotinê Mihemed Emîn Abdullahî jî li odeya takekesî de ser greva xwe berdewam e. Di berdewamiya gevaş bo ser hevalatiyên bajarê Ciwanro û Rwanser, du hevalatiyên vî bajarî piştî derbasbûna pitir ji heftiyekê, tu zanyariyek ser çarenivîsa van berdest nîne û ew e li halek de ye ku binemala van çendîn caran seredana dezgehên peywendîdar kirine. Heyamek berî niha hêzên Îtlaatê dirêjin ser mala du hevalatiyên Kurd xelkê bajarê Ciwanro bi navê Mihemed Berziger û Muslim Arifî û piştî binçavkirina wan heya niha tu xeberek ji çarenivîsa van berdest nîne. Hêjayê gotinê di heyama raborî de hêzên Îtlaatê li bajarê Ciwanro givaş xistine ser xelkê vî bajarî û dest dane girtin û lêpirsîn ji xelkê deverê. Xêncî ku binemala wan du kesan seredana dezgehên peywendîdar kirine û bi sebeb û çarenivîsa zarokê xwe dişopînin, lê heya niha tu zanyarî ser çarenivîsa wan girtiyan berdest nîne. Mihemed Mewlawnayî çalakê kirêkarî bê ku çareseriyekê tewav ya pizîşkî jê re bê kirin, bo zîndanê vegerandin. Sibêziya roja yekşembî hevdeyê xakelê we, Mihemed Mewlanayî ku bo çareseriya pizîşkî çû bo mirexesiyê, bo nav zîndanê vegerandin. Ew li halek de ye ku navbirî li nexweşxana bajarê Mehabadê jêr çavdêriya pizîşkî de bû û prosa dermankirina vî davî pê nehatibû. Biryara vegerandina Mihemed Mewlanayî ji aliyê Dadstaniya Mehabadê ve hatiye dayîn. Mihemed Mewlanayî temen 76 salî, karkerê xanenişînbûyî şarevaniya Mehabadê bû ku bi tawana alîgiriya mafê karkeran û endamiyet li Komîteya Hevahengiyê ji aliyê Dadgeha Mehabadê ve bo yek sal zîndanê mehkûm bûye. Zîndaniyekê siyasiyê Kurd xelkê bajarê Seqiz piştî derbaskirina 17 heyv ji heyama hukma xwe bi şêweyekê mercdar li zîndanê azad bû. Elî Emînî zîndaniyê siyasiyê Kurd xelkê bajarê Seqiz ku li xezelvera sala 1391 li girtîgeha navendiya bajarê Seqizê de zîndanî bû, serencam bi şêweyekê mercdar azad bû. Elî Emînî serbawaza sala 1388 ji aliyê Îdara Îtlaata bajarê Seqizê ve hatibû binçavkirin û heyama 22 rojan li Îtlaata bajarên Seqiz û Sine de ragirtibûn. Piştre bi danana 30 milyon tuman barmite û bi şêweyekê demkê li zîndanê azad bû. Ew zîndaniyê Kurd ji aliyê Dadgeha Inqilaba bajarê Seqizê ve bû çar sal zîndana tezîrî mehkûm bû ku piştre Dadgeha Pêdaçûna Parêzgeha Kurdistan hukma wî bo sê salan kêm kir. Ew çalakê siyasiyê Kurd xelkê Seqiz roja 23 xezelvera sala 1391 bo derbaskirina heyama hukma xwe, xwe bo zîndana navendiya bajarê Seqiz nasandibû ku serencam çend roj berî niha bi şêweya mercdar li zîndanê azad bû. Piştî nêzîk bi yek heyv ji binçavkirina xwendkarekê Kurdê xelkê bajarê Mehabadê, tu zanyariyek ji çarenivîsa wî berdest nîne. Sabir Şêx Abdullah ku xwendkarê karnasiya bala ya zanîngeha Elama Tebateba ya Tehranê bûye, Roja 24 ê Reşema sala 1392 ji aliyê hêzên Libas Şexsî ve li bajarê Mahabadê hate girtin û rewaneyê ciyekê nediyar kirine. Tê gotin ew xwendkarê Kurd piştî vegeriyan ji Zanîngeha Elame Tebatebayî ya Tehranê bo bajarê Mahabadê ji aliyê hêzên Libas Şexsî ve tê girtin. Hêzên Libas Şexsî piştî binçavkirina Sabir Şêx Ebdullah çûne mala bavê vê çalakê xwendkarî û laptop û tiştên şexsî yên vê jî li gel xwe birine. Her wiha tê gotin, Ruxmê li dûrçûna binamala Sabir Şêx Ebdullah tu zanyariyek derbara sebaba girtin û ciyê ragirtina vî çalakê xwendkarî xelkê bajarê Mahabadê berdest nîne. Şivanekî Kurd xelkê devera Merîvanê bi sedema çûna ser mînên derdora Padgan Ertêş li vî bajarê pêyekê xwe ji dest da. Êwareyê roja şembiyê şanzdehê Xakelê ve şivanek bi navê Cemal Kerîmî kurê Reşîd û xelkê gundê Gulçiyar ser bi bajarê Merîvanê li nêzîk Padigana Ertêş mijûlê şivantiya pezê xwe bûye ku di encam de ketiye ser mînên çandî yên derdora Padiganê. Cemal Kerîmî tema 50 salî mideyekê li bajarê Merîvanê niştecî ye û niha li nexweşxana Fecr ya bajarê Merîvanê jêr çavdêriya pizîşkî de ye. Piştî tewabûna nêzîkê bi 30 salan ji şerê navbera Îran û Iraqê, hêjta mînên bicîmayî ji vê şerî, metirsiyekê mezin bo canê hewalatiyan û bi taybet rûniştiyên parêzgehên Urmiyê, Îlam, Kirmanşan û Kurdistanê ne. Qurbaniyên herezor yên bûyerên teqîna mînan li çar parêzgehên Kurdnişîn, gundiyên ser sînor û bi taybet zarok, şiwan, karger û verzêr bûne. Zîndaniyekî Kurd xelkê bajarê Îlam di encama şerekî de li nav zîndana bajarê Kerec canê xwe ji dest da. Elî Îlamî temen 32 sal roja şembiyê şanzdehê Xakelêwa îsal li salona odeya takekesiya zîndana Recayê şehra Kerecê bi derba kêra neştergeriyê hate kuştin. Tê gotin ku ew zîndaniyê Kurd bo dema yek demjimêr xwîn jê çûye ku bi sedema derengîhandin bo bêhdariya nav zîndanê canê xwe ji dest da. Elî Îlamî heyemek berî niha ji benda nav zîndanê bo odeya takekesiyê weguhastibûn. Kuştina vî zîndaniyê Kurd li halek de ye ku ew zîndaniyên bo oda takekesiyê tên birin, îzna birina tu cure tiştekê şexsî ji wan re nîne. Teqîna mîn bû cara sêyem li yek heftiya raborî de li bajarê Merîwanê bû sedema qurbanîbûna hewlatiyekê din yê Kurd. Hewlatiyekê Kurd xelkê gundê Serdoş ser bi bajarê Merîwanê bi sedema teqîna mîn li ciyekî bi navê Qelancan li nêzîk sînorê Merîwan bo Herêma Kurdistanê pêyekê xwe ji dest da. Nasnama vê hewlatiyê Kurd Fayiq Ehmedzade naskirî bi Fayiqê Derwêş Mehmûd hatiye ragihandin ku roja çarşemê bîstê Xakelê ve li çiyayên derdorê gundê xwe Sermînê de çûye. Tê gotin ev hewlatiyê Kurd bo çareseriya birînên vî revanê nexweşxana bo Eliyê bajarê Merîwanê kirine û niha jêr çavdêriya pizîşkî de ye. Her wiha roja sêşemiyê nozdehê Xakelê ve hewlatiyekê din yê Kurd xelkê gundê Asnawa ser bi bajarê Merîwanê bi navê Omer Dêhqan çûye ser mînên çandî û lingekê xwe ji dest da. Piştî nîvroyê roja şembiyê şanzdehê Xakelê ve şivanek bi navê Cemal Kerîmî kurê Reşîd û xelkê gundê Golçiyer Ser bi bajarê Merîwanê li nêzîk Padigana Ertêş li bajarê Merîwanê bi sedema teqîna mîn pêyekê xwe ji dest da. Where would I go if the world had no limits? If I could Danezana defy gerdûnî ya mafên mirovan, xala 13. Mafê her kesî heye ku li ser xaka dewletekê bi serbestî bigere û ciyê jiyana xwe hilbijêre. Her kes maf heye ku ji her welatî, yê wî bi xwe jî tê de, derkeve û vegere welatê xwe. If all roads were open to me, where would I go? If I could fly, if I were free, free to.